Piştî êrîşên rêxistina DAIŞ li ser bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê û di encam de hin taxên bajarê Hesekê ketin di destê çekdarên rêxistina DAIŞê de û metirsî li ser hebûna Kurdan peyda bû û bi hezaran welatiyên Kurd ji taxên xwe koçberî navçeyên din yên Rojavayê Kurdistanê bûn, banga derbasbûna pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê bilindtir bû. Lê partiya PYD vê yekê red dike û ta niha radigihîne ku ew rê nadin wê hêzê derbas bibe û berûvajî wê yekê partiya PYD hawariya xwe gihandin hêzên Sanadîd yên bi ser hoza Şumerê ve û serkirdeyekî Şumer eşkere kir ku hêzne din jî alîkariya wan dikin bê ku tu hûrguliyên din li ser wan hêzan diyar bike. Berî du rojan piştî nûçeya hatî belavkirin ku hêzeke piştgiriyê ya çekdarên DAIŞ ji bajarokê Şeddadê yê ku 50 kîlometreyan dikeve başûrî bajarê Hesekê wê bigiha bajarê Hesekê, hêzên YPG yên bi ser partiya PYD ve banga hawara piştgiriyê gihandin hêzên Sanadîd yên bi ser hoza Şumerê ve ji bo amadebaşiyên şerekî giran li taxên Kurda rû bidin. Û ji ber wê yekê partiya PYD daxwaz ji welatiyan kir ku navçeya Xezil vala bikin. Li ser banga YPG duh hêzeke Sanadîd gihişt navçeya Xezil li bajarê Hesekê û li gel hêzên YPG li wir dimînin. Li ser hatina wê hêzê serkirdeyekî di hêza Sanadîd de bi navê Zîb Iwênan ji malpereke nêzîkî partiya PYD re got. Em hatine bajarê Hesekê ji bo alîkariya hêzên YPG bikin û em û YPG di yek xendeqê de ne û em hatine navçeyê ji DAIŞ rizgar bikin û hin hêzên din jî alîkariya me dikin di bin navê hêzên parastina Cizîrê de bê ku ew serkirdeyê Sanadîd navê wan hêza bide diyarkirin. Hêzên Sanadî di destpêka sala 2013an de hatine avakirin ku ji ciwanên hoza Şumer ya pêkhateya Ereb pêk tê. Û ala hêza Şumer ji rengê sor pêk tê, di nav wê de nivîsandiya Es-Sanadîd û di hemû operasyonên xwe de tenê wê alê hildigirin. Di demekî de ku partiya PYD derbasbûna hêzên pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê red dike. Bi bihaneya nabe hêzeke din ji bilî YPG li Rojavayê Kurdistanê peyda bibe yan jî aleke din ji bilî ala YPG bilind bike.